Navê min Ciwana Mihemed ji bajarê Tirbespiyê me. Niha em dixwazin ji bo ev girtina dewleta Tirk ya heval Leyla Guven em wê tiştî şermezar dikin û em dibînin ku dewleta Tirk her car dixwaze dest avêjiyê bavêje ser jina Kurd. Dizanê jina Kurd di nav civakê de yanî weke bingehê esas di nav civakê de ye. Ew jî dixwaze bi wê awayî bi wê riyê civaka Kurd tune bike, civaka Kurd bihelînê. Her car dest davêje ser jina Kurd, çi bi awayî siyasetî weriyê, çi bi awayî kuştin bê, çi bi her awayî dixwaze jina Kurd tune bike, jina Kurd bişkînê. Em bêjin weke li vir çawa çeteyên dewleta Tirk ê piştgiriya li dewleta Tirk digirin, heval Hevrîn bi çi wehşiyetê hate kuştin. Yanî tiştekî li dij mirovahî ye, tiştekî çavê mirovan Însaniyeta mirova qebûl nake vê tiştî hate qetilkirin. Em bijin ha dîsa Leyla Guven, heva Leyla Guven dîsa ev hikmê 22 sala hikima zîndanê lê xistine. Yanî ev jî tiştekî ne li gorî tiştên civakî ye, ne li gorî yanî mafê mirova hege vê tişta his bike divê yanî ev saziyên mafê mirova Li heva Leyla Guven xwedî derkevin, em piştgiriya heva Leyla Guven dikin. Yanî ev tişt xuya dike ku dewleta Tirk dewleteke desthilatdariya xwe gelkî dimeşînê, ew zor û zextê gelkî li ser civaka xwe dimeşînê. Em di derbarê em heva Leyla weke nimûne bigirin, heva Leyla hevaleke aştîxwaz e, hevaleke mirovhez e. Ew qa berxwedaniya xwe dike, ji bo gelê xwe, ji bo mafê xwe dawa mafê xwe dike. Wexta însan dawa mafê xwe ke bi ev qa wehşîtî û hovatî Li beramberî wê derkeve yanî ev tişt nayê qebûlkirin. Em bangî mafê de saziyên mafê mirova em dikin ku li civaka Kurd xwedî derkevin, heval Leyla xwedî derkevin û em dîsa dibêjin em hemû heval Leyla Guven piştgiriya wê dikin. Em hemû bi heval Leyla Guven re ne û em dewleta Tirk şermezar dikin û em tundiyê em qebûl nakin, em em aştiyê dixwazin, em dawa demokrasiyê dikin, em dawa Azadixwaziyê dikin û serkeftin ji we re û azadî ji heval Leyla Guven re, azadî ji heval Leyla Guven re. Em jî îro va kiryarên dewleta Tirk li ser hemû jinên me yên Kurd, hemû jinên berxwedêr yê ku îro çeperê şer de ên ku li qadê siyasî de berxwedanê dikin, em şermezar dikin. Ya sereke jî îro hikimê ku li ser hevala Leyla Guven daye ku 22 sala hikim li serê daye di zindanê de, ne li ser tenê hevala şexsê hevala Leyla Guven de ye, Di şexsê hemû jinê me yê Kurd de ye, hemû jinê me yê berxwedêr de ye. Ji ber ku dewleta Tirk xwe qebûl nake ku êdî jinê Kurd bibin di qadê siyasî de bibin mînak di cîhanê tevahî de ji aliyê şer de, di aliyê siyasetê de, di aliyê civakî de. Ji ber vê yekê jî di hemû di şexsê van hevala de dixwaze tirsekê bike dilê jinê me yê Kurd de, dixwaze tirsekê bike dilê jinê Rojavayê Kurdistanê bi tevahî de. Ji ber ku dibînê îro şoreş şoreşa jinê ye. Serok Apo di felsefa xwe de her tim destekê dide jinê. Ji ber ku dizanê îrada jinê bi heftqet ya gelek dikarin karine gelekî giran û bibin mînak di dinyayê de. Ji ber vê yekê vî tiştî şer şerê wê dike. Çawa ku şerê felsefeya Rêber Apo bi çendê sala dike û şerê taybet li ser Rojavayê Kurdistanê dimeşênê, eynî tişt niha dîsa berdewam dike. Ev jî dîsa berdewamiya komploya li ser Rêber Apo ye. Ji ber vê yekê jî gerek em hemî hişyar bin ji vî şerê taybet ê ku ser me tê meşandin, ji aliyê ragihandinê ve, ji aliyê bi siyaseta ku di tê meşandin. Ji ber vê yekê jî em dîsa vê va kiryara şermezar dikin û gerek em hişyar bin li ser van tiştan.